Divê hebû mezinê fila kûçikê devderê me bû. Divê hebû mêrkekî feqîr bû, halê wî nexweş bû, goşxura diçû qirşika, rokî, di ro, sê ro her carê piştîkê qirşik dianî û ji xwe re dianî difirot pê îdara xwe dikir. Divê rokî do sê çû qirşika, got lê rokî lê ne, got sa teyrkekî xweşik leqayê wî bû, got dev ji qirşika berda, got pey vî teyrkê xwe ket, got teyrik girt. Got teyrkê xwe anî kir hindir hêlîna wî çê kir, di ro sê ro evî teyrkî tê de ma, got sê hezêr jê re kir. Goviyanê keva her sê zêrê xwe bir û çû ji xwe re firot da eşya da lazmatiyê anî kir nava zarokê xwe. Got sê royê din lê ke got dîsa zêr mê re jê re kir got anî ji xwe re xanî jî çê kir got rokê yekî cûyî çima çav pê nakeve. Got çav pê dikeve got ne bi dilkî dilkî heft dile got dilî dikeve teyrêk. Got evî mêrikê extiyar bû got rihmet kir xel hate wariyê got ji mêrik got dil berda jinikê jinikê tirê qey dilê mêrik jinikê daye nizane dilê teyrik daye. Got jinikê re got vî teyrikî ji min re şejê kî ez ê te mehr kim. Tu şejê nekî ez te mehr nakim. Got jinikê got ez ê ji te re şejê kim. Got le şejê kir. Got ev mêrikê anê kej di heft zarokî wî hebû navê kurekî wî Se'd bû yek Semed bû. Got her du zarokê wê çû mektebê got vî ji teyrik jê re şejê kir. Got goştê xwe çê kir kir binê melkevê. Zemanê berê melkev hebû. Got kir binê melkevê, got ev ya nêkay zêviya mêrik sekinî, got her du zarokê ji mektevê hat, got dan birçîne, dan birçîne, em çi bixwin, got kerratî, got nan û pîvaz li wir e bixwin. Got vanayî çûn geriyan lê ne goşt li wir bû, got yekî gurçik xwar, yekî kezev xwar û got melkevê girtin û derketin devê derî, got mêrik hat jinikê goşt danî berê, got goşt li vî alî qelat li wî alî qelat, got dilê gurçik tê tune. Got rakir goşt nava çavê jinikê xist got qey ez aşiqê te bûm ez aşiqê dil û gurçikê bûm. Got mêrik derket devê derî got jinikê re got zarokê xwe bînî nava wan biqelêşî dil û gurçik jê derxîzê te mer kim tu jê dernexîz te mer nakim. Got viyanê key got bi soz min mer ke ez ê nava dilê zarokê xwe qelêşim gurçik bidim te. Got viyanê kay wê mer ki got de çû van herdu zaroka got van herdu zaroka serê xulanîn herre tu naçî. Got çû yê leqayê kalekî extiyar bûn got ew kal jî xocê xizm bû got leqayê wî bûn got law hûn ku da çin her du gêncê delal heyfa min pir li we tê hûn ku da diçin got wela xalo hal û meseleyê me û diya me ev e em ê ji xwe re herin got xalo evan her du riya çine got law evê riyê riya çûne nehatinê ye evê riyê jî riya ku hûn herin hûn ê werin hûn diçin kîjan rê berxê min zanin. Û xwe ji devê riya wan xalo hilanî, got, Felek oxirê we ê xêrê be la Xwedê Teala îşê we li hev bîne destê xocê xizin nav milê we be. Got, Wela vana çûn got hispê boz mirade serê xwe li der ê kî xemê herin wê derê. Got, Çû pîreka extiyar hebû got hispê boz serê xwe li derê wê xist. Got, Pîra extiyar got viya kûskî zerê xwe avête berê got pîra extiyar kaskê li kodikê xist got ciyê viya vekir got her şeveq radibe kîsê zerê be serê wî. Got tu tirê pîrê hevdû nagire ji kêfa. Got tu tirê pîrê hevdû nagire got rokî di ro sê ro li wê derê ma got eviyanê qey çima dilî nekete qîza axayê wê derê. Got dilî kîte qîza axayê wê derê got qîza axayê wê derê gazî kirê got çû mala wan raza got viya çiqa şeveqê radibe got gurçika teyrê xwariye çiqa radibe kîsê zerar ber serê wî ye. Got viyanê kay got xwedê wekî be zê tişkî bînim serê viyanê kay ez van kîsê zêre bire ke got anê xwarinekî dayekê got derman kir dayekê got viyanê kay çawa xwar got ver reşiya got vî dil û gurçikî got ji navayî derket got ji navayî derket got vê qîskanê kay han ka şûşt xwar û got ev viyanê kay rokî du ro sê ro bê pere li wirê ma perîşan ma got qîskê ber dayik. Got xîskê ber dayê got ji xwe re çû navsera çiyakê xwe rûnişt got kurik jî got kurikê Salih bû got li navsera çiya rûnişt got lê nir dehev kevû got fir û hatin navsera çiya got ji yekî ji yekê re got xwe zanî viya kî ye got kî ye got wele viya Se'd e birayê Semed e hal û meselî ev e şivkî li vê dayê biçine li kî xewê bive kir. Got viya di nava dilê xwe de got welahî ev şiv derbê vê qîskî. Got vana firiyan çûn got viya şivekî ji wê darê çinî got hat got qîzik berpê hat got şivê lê xist got tu bivî ker. Got le ev qîzik bû ker got te barê xwe lê kir wî barê xwe lê kir got vê kera xwe jî dide kî di vê kayê nedinê kî bira birçî be. Got le her kesî barê xwe lê kir got vê qîskê re got tu soz bi min re bidî tu gurçika min ji nava xwe derxî bidî min ez ê te mehr kim. Tu nedî min ez te mehr nakim got bi çawa yê viya pê re soz da got le gurçikê li dayikê got viya dîsa şivê lê xist got tu bivî qîza berê got bû a berê got wê li xwe mehr kir. Got li wê derê gihîşte miradê xwe xwedê miradê wan li wirê bi hev kirî ê me jî li îmanê kirî got îja hat were ser semed. Got Semecî hate gundekî, got gundê Şêxê Ereba ye, got gundî mezin e, got çadire dî çadirekî li wirê vegirt, got şêrê Ereba şeveqê derket devê derî, got ka derê devê derî, got ev çi da çadire li qarşî çadira min, ev çi şexs e li qarşî çadira min çadira xwe daniye. Gole dehev gêncê xulamê xwe rakir çû binê çadirê lê nêr xortekî li wir e ne min dîtiye ne tu bawer kî. Pirê xortî delal e, pirê xweşik e. Got vî xortê gêncê ereba got şêxê ereba jê re got ha xort tu bi çi hatî, tu bi çi çi ye, îşê te çi ye, mesela te çi ye. Divê hala me helalê hazir bixwazin. Em ne tu tişkî natime vir. Divê rokî di do sê go bûya way şand go go jê re go hera genc ewa nabe go were vira nêkayî ka binê derdê te çi ye derdê xwe ji min re bêje ez ê derdê te safî kim. Divê wela derdê min tişkî nîne derdê min qîza te ye. Ez ê qîza te ji xwe re bivim. Divê ev ya nêkayî jî divê gere te herê gopalê mîrê cina ji min re bînî werî ez ê qîza xwe bidim te. Tu neçî gopalê mîrê cina ji min re nênî ez qîza xwe nadim te. Ev ya jî tê diçe ser devê wê riyê ku dihere divê dîsa ev kalkê ya nêkayî leqayî divê gêncê delal divê ha divê tê herî ez an tê herî kurê. Divê avê gazî te kir, gura gazî te kir, cina gazî te kir, çi gazî te kir li pişt xwe nefetile hema riya xwe rast here. Tê goparê xwe bînî werî. Wele viyanê kay diçe çi gazî dike li pişt xwe nafetile. Diçe goparê xwe tîne tê dide wî. Şêrê ereba divê wele hewqa îsan hatiye çadira xwe li vir daniye û hewqa çiye kesî neçe vî gopalê ji min re naniye. Helal be û tu kurê bavê xwe yî. Têne aniyayî paşî dike bar û barxana bar dike û berî dide memleketê bavê wî. Wele ew jî tê memleketê bavê xwe, pîra diya wî extiyar bîye, diranê yê ketine radikin diya xwe çoqlaxê yê dignin li dîwar dixin, Xwedê miradê wan li wirê bi hev kirî, ême ji vira bi îmanê kirî. Ewale ez vî yekê hewisa.